Hevalê hêja guhdarvanên berkeftî, îro jî em li gel hewe Gola Gewro ne. Hevalê hêja Şkimbên hêj gotî îro em li cem hewe Gola Gewro ne. Bi rastî Gola Gewro em ser rûpela xwe hemû ştî bernama ser rûpela xwe Hakkari Tanıtım nokta com re bajar Colemêrgê alî alî de ne nas kirin. Hevalê hêja bi rastî me armancek hebû ev du sal e. Me bi xwe kire armanc ew erdê Colemêrgê hûn nezanin bi rastî ne hûn tune nezanin wekî turistê ji derve jî tên. Wekî xelkê Colemêrgê navenda Colemêrgê de gelek nezanin em wa erde xwe hatine naskirin. Rast e. Spîxane hemû kes dizanît. Qewalê ev du sala hemû kes dizanît. Bûzûla hemû kes dizanît, ava horê hemû kes dizanît, bertila hemû kes dizanît. Rast e ev erdê gelek cihê xweş û berkeftî ne. Belê Gola Gewro jî wekî heftiya çoyî Gola Calyanê jî berî wê heftiyê jî Gola ne Gola Nebirnavê were e. Belê belê Nebirnav bû piştîngê me Çalyan parve kiribû. Ev e Nebirnav, Çalyan û piştîngê jî Gola Gewro ne. Me bi xwe armanc kiribû em ê Colemêrgê ew erdê tewe nezanîn. Em ê hevaldan nas kirin. Ji ber ku îro bo gelek bernameyeke xweş û berkeftî jî îro em li Gola Gewro ne. Gola Gewro serê min lan Berwarê ye û vê milê me ji hinde zanin ev e heme herêma Berwarê ye. Û vê milê me bi tirkî Yukarı Çaltıkuru bi kurdî gundê Guncoykî heye. Din me de jî hêdî hêdî ez biha pej milê çepê dimînît bo kotran li ser bele gelek kiriye. Hêj milê rastê hêj li jortir Guncork e û piştî hingê Sêvîn e milê rastê piçek milê rastê be. Piştî Guncorkê Sêvîn e hêdî tê te bo Şûminisê Qaymaqli. Piştî hingê tê te bo Orîtê Ördeklî. Orîtê Ördeklî min niza bawer e. Bo Orîtê tê pênava gunda jî ev e jî gelek gundê xweş û berkeftî ne. Hindî ji destê me ve jî hat em hatin naskirin. Bi rastî hûn dibêjin kar rêkê tu çawan in? Rast e. Rêkê Culemêrgî jî ev rêke ne jî jî rêkê Culemêrgî hemiyê nexweş in, xirab in. Belê em sê erebe hatin ez nekim me got rast xwe ser Em sê erebe hatin û erebet me ji hind ne erebet bêjin bilind bin jî bin. Arakî em erebê tev sî hatin û rêkê tu hind kene dilê xwe hind xweş ên bi rastî jî gelek ne xirab e rêkê tu. Yani mirov bo xisayekê ho bo ertikayekê ho dê war rêka her kêşît. Min axiftina xwe ez gelek hez nakim dirêj bikim ji ber ku vê gavê hûn dibînin görüntiyê dronê bin gelek görüntiyê xweş û berkefti bin. Ev herême gelek herêmeke xweş e. Axiftina min vêrê qetî ji ber ku hûn nebêjin te xêt û neşê baxivê hewa hêja vê gelek bilind e. Ba ser û çavêt min derd ez biha bo dîmenek bo piştê xwe ez hatim erdekê bilind ba ser û çavêt min derd ben de ez neşêm bêhnê bistînim axiftina min qet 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 tîz kava ji ber çendê ji qusura min ev fîken bela axiftina xwe ez gelek dirêj nakim me bes sê deqe ez qat kiribûm heta kapanişê û Culemêrgê mîna pêrxweşiyê re dem xweş.